Êvar baş Kurdistaniyên hêja ez hîvîdar hûn baş û silamet bin. Gelê xwişk û biran berî çend rojan bavekî Kurd bi navê Qadir Sakçî 43 salî û kurê wî Burhan Sakçiyê 16 salî ji aliyê minafiqek û bêşerefekî Tirk ve bi navê Hikmet Osta 51 salî hatine gulebarankirin li bajarekê Tirka bi navê Sakarya. Egera vê gulebarankirinê ji li ser van her du kesayetên Kurd ev e bû ku dema Burhan Burhanê 16 salî ji ser tiraşxanê vedigeriya di rê de bavê xwe dît û dema dimeşiyan jî her duyan bi zimanê Kurdî bi hev dire diaxift. Li kêlekê jî li çayxanekê jî ev bêşerefê Tirk li wê derê rûniştî bû dema bihîstî ku ev ne bi Tirkî diaxiftin dikeve di rêya wan de û ji wan pirs dike hûn Kurd in yan jî Sorî ne? Bav û kur bi hev re dibêjin em Kurd in. Her di wê demê de ev bêşerefê Tirk demanca xwe derdixe her duyan jî gulebaran dike. Her li wê derê bav Qadir Sakçî jiyana xwe ji dest dide û Burhan Sakçiyê 16 salî jî bi tundî tê birîndarkirin. Ew bêşeref jî jê ji wan re dibêje hûn dizanin em ji we hez nakin. Bav û kur her di wê demê de dişînin nexweşxanê û Burhan Sakçiyê 16 salê jî heya 6 mehên din jî ê di nexweşxanê de be. Ev bêşerefê Tirk Hikmet Usta direve diçe Bursayê, li wê derê ji aliyê birayên xwe yên polîs ve tê girtin. Piştî demekê kurt jî hemû medya Tirkî dibêjin ev bûyera çi bûy, ev Hikmet Usta serxweş bû. Belê xwişk û biran Tirkan welatê me dagîr kirin, gotin em serxweş bûn. Bi hezara gund û bajarên me şewitandin, gotin em serxweş bûn. Navarê navên bajar û gundê me guhertin, gotin em serxweş bûn. Bi hezaran malên me talan kirin û miletê me ji malê wan derxistin, gotin em serxweş bûn. Jinên me, dayikên me, keçên me li ber çavê zarok û bav û xwişk û birayên wan tecawiz kirine, bijin em serxweş bûn. Bi hezaran zarokê me li kolanan kirin diz û kuştin, dibêjin em serxweş bûn. Bi hezaran mirovên me yên bêguneh avêtin nav zîndanan, gotin em serxweş bûn. Bi hezaran zîndaniyên Kurd tecawizî li ser wan kirine, çi jin çi mêr, dibêjin em serxweş bûn. Efrîn êriş kirin, gotin em serxweş bûn. Ev bêşerefin hene çi dikin, dibêjin em serxweş bûn. Em werin, ev bûyerê çi bû? Sakarya çi bû? Eger jî zimanê Kurdî ye û nasnama Kurdî ye, belê heya îro kîjan partiya Tirk, siyasetmedar, nivîskar, rewşenbîr, rojnamevan, hunermend, ew ê ji xwe re dibêjin demokrat, çep û rast, ew ê dibêjin em ji bo mafê mirovan, ji bo mafê miletên bindest kar dikin, çima bêdeng bûne? Çima heya îro jî yekî jî rexne li van kesayetiyan nekiriye? Heya îro jî yekî jî rexne li rejîma faşîst a Tirkiye nekirine. Em ê bêjin ew Tirk in, dijminên me ne, dagîrkerên welatê me ne. Belê werin em werin Kurdan. Kurdan çima guh û ziman û çavên xwe girtine? Ka dengê partî û siyasetmedarên Kurdan, ka dengê serokên me, ka dengê berpirsên me, ka dengê hunermend û rewşenbîr û nivîskar û rojnamevan û medya Kurdî? Ka dengê miletê me? Çima her kes bêdeng e? Çima her kesî deng guhên xwe, zimanê xwe û çavê xwe girtine? Lê eger ev bûyer li Filistînê rûy daba, eger ev bav û kur Filistînê ji aliyê polîsên Îsraîlê ve hatibûn êrişkirin û gulebaran kirin, soz be ku rojane xwepêşan kolanên Kurdistanê hatibûne kirin. Rojane siyasetmedar û rewşenbîr û ew ê ji xwe re dibêjin demokrat û oldar û şêx û melayên me ê rojane gotiban birayên me yên musulman nekujin. Ne tenê eg ew Filistînî ban. Eg ev her du kesayetîn hene Qadir û Burhan Tirk bane û li kolaneke Kurdistanê, li Hewlêr û Silêmaniyê, Qamişlo, Mihabat û Amedê hatibane kuştin û gulebaran kirin, soz be. Partî û serokên Kurdan li her aliyekî Kurdistanê ê bi sedan zegzege şandiban Enqere û lêborîn ê ji hemû mileta Tirk kiriban, lêborîn ê ji rejîma Tirk kiriban, lêborîn ê ji dayik û bavên Tirk kiriban ku ev bûyere rûy daye. Ê gotiban Tirk birayên me ne, em ne dijminên hev in, em miletek în, em birayên misilman in, em ev û ev in. Belê, wisa diyar e ku xwîna Kurdan gelek erzan e. Canê Kurdan gelek erzan e. Heya îro jî tenê hinek dilsoz û û xemxorên miletê xwe dengê xwe bilind kirine. Ew jî di sosyal medyayê de, ew jî li Twîtterê û di Facebookê de hinek dilsozên vî miletî nikarin wijdan û xîreta wan nîne bêdeng bimînin. Bi pênosa xwe, bi nivîsên xwe xem û kovanên xwe yên li ser ser Qadir û Burhan derdixin. Ew dizanin şeref û namûsa Kurdan hatiye binpêkirin. Ew dizanin nasname û zimanê Kurdî hatiye binpêkirin. Belê têrî nake. Îro diviya partî û serokên me derketiban. Îro divê ew rewşenbîr û hunermend û nivîskarên bêdeng derketiban. Ka dengê pelemanên Kurd li her aliyekî Kurdistanê, ka partî û serokên Kurd heya îro hemû bêdeng in. Ê baş e sibehî ev Burhanê ji xew rabe. Ê bêje, Bavê min bû cangoriyê zimanê kurdî û nasnama kurdî. Ez bûme birîndarê zimanê kurdî û nasnama kurdî. Erê miletê min ji bo min çi kir? Erê miletê min çawa dengê min gihande dinyayê? Kê bi vê bûyerê hesiyaye? Kî bi vê bûyerê zanîbe? Ê ev her du kesayetîn henê tirk bane, rojane ê xwepêşandan hatibane kirin. Ê bi sedan kurd hatibane kuştin. Ê bi sedan jinên kurd hatibane tecawuz kirin. Hemû dinya û alem ê pê hesiyaba ku du tirk ji aliyê kurdekî ve hatine kuştin. Eger filistînî jî ban heman tişt ba hemû dinya ê zanîban. Çima îro kurd bêdeng in? Ê baş e ev Burhanê 16 salî ê sibe ji xew rabe. Ê bije ey partî û serokên kurdan we çi kir ji bo min? Min bav ji dest da. Ez birîndar bûm. We ji bo min çi kir? Ew ê nefret li kurdbûna xwe bike. Ew ê nefret li zimanê xwe bike. Belê heya îro jî miletê me bêdeng e. Heya îro jî ev ê ji xwe re dibêjin em bo mafê mirovan kar dikin. Em bo mafê zaroka kar dikin. Em bo mafê mirov mirovên bindest kar dikin. Kanê dengê we? Kanê dengê rewşenbîra? Rewşenbîrên dinyayê dinya yên cîhanê dinyayê xerab dikin. Çima ê me bêdeng in? Çima ewqas xwîna kurdan belaş diçe? Çima xwîna kurdan ewqas vala û erzan diçe? Ez ji we daxwaz dikim kes bila dijî vê bûyerê bêdeng nemîne. Bila xwîna kurdan ewqas erzan neçe. Rojane miletê me tê kuştin. Aha lê binêrin medya tirkan îro ev mijar bêdeng kirin. Îro ev mijar bi serxweşiya vî bêşerefî bêdeng kirin. Ama divê em bêdeng nebin. Îro diviya bi sedan xwepêşandan hatibane kirin li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li Qamişlo, li Ewropa. Ama partî û siyasetmedarê me û taybet ev ê ji ser biratiya gelan diaxivin bi hîç rengî jî dengê xwe nekirine. Em ji miletê xwe yê dilsoz daxwaz dikin, hêvî dikin hember van êrişên hovane yên miletê Tirk rawestin. Dijî van êrişan derkevin, bêdeng nemînin. Ev bêdengbûna me wisa kiriye ku rojane miletê me tê tecawizkirin, rojane miletê me tê êrişkirin, rojane miletê me tê zîndankirin. Ez ji we hêvî dikim, daxwaz dikim hûn bêdeng nemînin.